Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Wextê serşuştinê ye hespikê avê. Ka çi fêda vê heye? Sibê ez ê dîsa gemarî bibim. Wekî din jî min hefta berê serê xwe şûşt. Aa! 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 Ez bimirim jî ez bi konê pîrikê re serê xwe naşom. Na, na. Ay na. Ah, na, na. Ah, na. Na. Min nexwe, tu ji min hez nekî. Ji ber ku ez gemarî me, ev hefteke serê xwe naşom. Ev çi bû? Ez dikarim li cem we rakevim? Min xewnek dît ku pîrikeke qerase êrîşê min dikir. Têkeve nav livîna. Divê ez binêrim bê pîrikên erjeng hene an na. Dibe ku xwe veşartibin. Temam, tişt tune ye. Şev baş. Te xewna Esikê avî bihîst? Erê, ew çiqasî gune ye? Fikrek min heye, bide dû min. Hey Esikê avî! Dibê? Yaw, di hundirê wê taskê de çi heye? Mere dibe qey wa mezin û bi pirç. Pîrikek! Ev jî pîrikeke rasteqîn e. Te dît bê çiqasî ker e. Bibexşîne bavo. Divê ez ji xwe re derkevim ser hîvê bijîm. Li wir pîrikên erjeng tune ne. Temam, tu biçî ez ê bêriya te bikim. Divê tu bi ser tirsên xwe de biçî. Ancax tu wisa ji wan xelas bibî. Tu dixwazî qala çi bikî? Min qala wexta ez ji xeyaleta ditirsiyam ji te re kiriye. Ev berî ez şevekê li kela hespên aviyên perî derbas bikim bû. Tam nîvê şevê ez bi xwe hesiyam. Û min dengê herî qîj, herî bi xof û herî erjeng bihîst. Û min dû re ew dît, ew pir erjeng bû. Ez dikarîbûm bireviyama, lê ez nereviyam. Min got ez ê tirsa xwe bişikînim. Were, were ez te bibînim, xeyaletê erjeng. Ew bi tenê papaxanekî ku ketibû feqê bû û dixwest ji feqê xelas bibe. Wek ji vê jî tê fehmkirin, min çawa biryar da ku ez ê bi ser tirsên xwe de herim. Min dît ku tiştekî ez jê bitirsim tune ye. Spas ji bo çîrokê kalo. Ez ê van tiştê te ji min re got ji bîr nekim. Na ez ê herim çend hevalan bibînim bi xatirê te. Temam, hema hema tiştekî meriv jê bitirse nîne. Merheba ji we re. Merheba Jeffrey, tu karî werî jêrê? Ji xwe ez li jêr im. Meraq nekin, ez tu carî peyvan nabêjim. Tu çi dikî? Lê ez dibêm qey wir ji bo masîgirtinê ne baş e. Ev ji bo van masiya ye. Ev cîbirkek e. Aho, li vir her celeb kêzikên bi pirç hene. Ah, ruhê min ji kêzikan diçe. Wow, dilê xwe negire Bugs. Tişt pê nayê, li kêfa xwe binêre. Pirî kêzikan piştî roj diçe ava dertênê. Kêzik ji wî aliyên çem ji çirava xîzê tên. Erê, diya min ji wir re dibêje navenda kêzikan. Û wexta Xwedê min da, mala min li wir bû. Ji te heye navê min ji ku hatiye? Baş e Xwedê te li herêma xalî a Dirîka nedaye, ji xwe tu qet naşibî Dirîkan. Çirava xîzê him bi ser tirsê xwe de biçe û ji wan xilas bibe. Çirava xîzê him bi ser tirsê xwe de biçe û ji wan xilas bibe. Heya tu li wî aliyê çem rûneyî dibe. Bi vî awayî ez ê jî te ji malê bibînim. Temam. Tu dîn bûyî. Tu ji pênc deqa zêdetir nikarî li wir bimînî. Nikare pênc saniyan jî bimîne. Wê heya sibê li wir bimîne û ji bo ez jê bawer bikim ez ê jî li wir bim. Hayde em herin alavên xwe yê kampê bidin hev. Hay ji xwe hebe, wî netirsîne. Helal be. Hayde em herin alavên mayî bînin. Fikrek baş e. Oh, kêf kêfa we ye. Değilin kermiş devli wekin. Ez ê kom vegirim, tu jî hinek qirş û qal bide hev. Fikrek baş e. Û gotinên dayê ji bîr neke. Li daristanê bi tena serê xwe negere, tu ê wenda bibî. Niha dayê bi çavên bêhişan li min dinêre. Tiştekî wek nanê li ser agir û mûzê li ser agir werin biraştin xweştir tune ye. Erê, a heyat ev e ha. Ez fehm nakim ji bo çi navê çirava xîzê wer xerab e. Wek tu dizanî heya niha min kêzikek jî nedîtiye. Ez meraq dikim bê hespikê avî li wir çawa îdare dike. O, tê bibînî hema hema wextî li ber derî be. Şev baş hespikê avî. Şev baş. Ev vizîna çi ye? Aa! Ev der koma kêzikan e. Aa! Xwe netirsîne hespikê avî. Aa! Ne'let li kêzikan be, ne'let li kêzikan be. Aa! Vegere hespikê avî. Ez bi re- Vegere! Dayê, dayê, ev çi ne? Aa! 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 Pir. ecêb e. Ev çi ye? Ev çi ye? Tiştek li vir tune ye. Hespikê avî! Hespikê avî! Tu li ku yî? Dengê me tê te lawê min. O divê em ev fîl neaniya serê hespikê avî. Erê, ez dibêm qey wehşkî bû. Xwedê bike em wî zû bibînin. Hey, tu pir dişibî mûmikên serdaran û ayla kalikê min. Tenê wek we nedireqisîn. Hûn çawa ne hevalno? Ah, ah, ah. Ah, ah na! Spas dikim ji bo alîkariya we zarokno. Weyla, ev timê wî yê helisandiye. Babo! Kalo! Ma em li vir in! Hevalno hûn ji pîlekê jî çêtir in. Hespikê avî! Wa, ez stêrka dibînim. Va em li vir in. Awayê ew li wir e. Hespikê avî! Em çawa dîtin? Hew min xwe li mûmikên direqisîn girt, wan rê nîşanî min da. Mûmikên ku direqisin? Ew ne mûm in, ew sîsirkên şevê ne. Sîsirk? Yanî sîsirkên tirsnak ez xelas kirim. Piştî hewqasî bûyer niha te fehm kiriye ku kêzik hemî ne xerab in. Zarokên wek te mezin bûne divê ji tiştê wisa netirsin. Oh, şevşevok e! Bicehme ji serê min! Lê bavo, zarokên wek te mezin jî divê ji tiştên wisa netirsin. Ey tu bi ser tirsên xwe de herî, tu ê ji wan xilas bibî. Ne wisa ye kalo.